Em behsa civîna çar alî dikin. Di navbera cîgir û alîkarên wezîrên derve yên Sûrî, Êran, Tirkiye û Rûsya de. Dibe ku ji nava we yek rabe û pirs bike. Wê bandora wê civînê li ser Rojavayê Kurdistanê çi be? Pirseke di cihê xwe de ye. Eger Tirkiye û Sûriyê li hev bikin, wê ji bo Kurdan qezenc be yan ziyan be? Meselen wê çarenivîsa Rêveberiya Xweser çi be? Ev pirsên girîng in. Her Kurdek dixwaze bersiva wan pirsan bizanibe. Hem Tirkiye hem jî Sûriyê bi tu awayî rê nadin ku Rêveberiya Xweser hebûna xwe berdewam bike û naxwazin bêguman statûyeke taybet ya Kurdî jî li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Sûriyê hebe. Ji ber wê yekê Kurd bi israr dibêjin nabe dostaniya wan yanî wan her du welatan li ser hesabê Kurdên Rojava be. General Mezlûm Kobanî Fermandarê Giştî yê HSD'ê eşkere got, Ew rêkeftinekê di navbera Enqerê û Sûrî de bi tu awahî qebûl nakin ku li ser hesabê xelkê herêmê û Kurdan be. Civîna çaralî ya cîgir û alîkarên wezîrên derve yên Sûriye, Tirkiye, Îran û Rûsyayê li Mosko ji bo gotûbêjkirina pêwendiyên di navbera Şam û Enqereyê de bûye cihê giringîpêdana hemû aliyên pêwendîdarî dosyeya Sûriyê. Ji Misrê Serokê Şepêla Sûrî ya Çaksaziyê Şikrî Şêxanî ku beşeke ji Encûmena Sûriyeya Demokratîk ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Dibe ku ev civîn rê li pêş civînekê di navbera Esed û Erdogan de xweş bike. Di derbarê civîna îro di navbera cêgirên her çar wezîrên derve yên Rûsya, Sûriye, Tirkiye û Îranê de ew tenê ji bo ayîna pêş ya her du rejêmên Sûriye û Tirkiyê ye. Her du rejêm di rewşeke wêran a aborî, siyasî û civakî de ne. Piştî hilbijartinan rewş dê zelaltir bibe û dibe ku civîneke lotkeyê di navbera Erdogan û Esed de bê kirin. Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanî Siyamend Haco ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa bandora ji hevnêzîkbûna Tirkiye û Sûriyê li ser rewşa navçeyên Rojavayê Kurdistanê kir. Heke levhatinek di neqebêna hikûmeta Tirkî û rejîma Sûrî de çêbibe, bandoreke mezin Kurdistana Sûrî de hebe, bandoreke mezin Li ser wê herêma di bin kontrola Hêzê Sûriya Demokrat û PYD de ye. Em dizanin ji alîkî ve Efrîn û Serê Kaniyê ku levhatin çêbû wê nîzam vegerê vê herêmê ji ber ev şertekî nîzamê ye heke têkilî bi Sûriya re bike yanî levhatinek çêbe şertê wa ew e hêzê Tirkî xwe vekişênin ku hêzê Tirkî xwe vekişandin wê alîkarî serêkberiyê ê sekinandin ji aliyê Tirkiyê ve. Çavkaniyên nêzîkî hikûmeta Sûriyê eşkere dikin ku şanda Sûrî sê xalên sereke pêşkêş kirine ku rêzgirtina Tirkiyê li serweriya Sûriyê, Xişteyeke demî ji bo vekişandina hêzên Tirkiyê ji nav xaka Sûriyê û rawestandina piştevaniya grûpên opozisyona Sûriyê ne. Husên Umer, Rûdaw.